Li her cihekî bin dem baş, demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşa û destpêkê de jî ser nûçe. Polîtbîroya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye raporta xwe ya siyasî ya mehaneya çileya 2020 an belav kir. James Jeffrey hoşdarî da Tirkiye û got ku nabe Tirkiye baweriya xwe bi Rûsya bîne. Grûpa çekdar ya El Hemza êrîşî navenda polîsê sivîl li bajarê Serê Kaniyê kir. Li Brukselê zincîrek civîn navbera berpirsyarên Amerîka û welatên Yekîtiya Ewropa de li dijî rejêma Esed hatine lidarxistin. Dubare silav. Polîtbîroya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye raporta xwe ya siyasî ya mehaneya çileya 2020 derxist û tê de helwestên xwe derbarê rewş û pêşhatên dawiyê li Rojavayê Kurdistanê û deverê bi giştî de xuyanî û ragihand, ew bi serperiştiya Serok Mesûd Barzanî ji bo danûstandinên cidî amade ne. Polîtbîroya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye PDKS'ê raporta xwe ya siyasî ya mehane ya çileya 2020 de derxist. Tê de helwestên xwe derbarê rewş û pêşhatayên dawiyê li Rojavayê Kurdistanê û deverê bi giştî daye xuyakirin. Di raporta siyasî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriyê de wiha hatiye, Hîn jî diplomasiya navdewletî hewl dide çareseriyên guncaw ji bo hemû pirsgirêkên deverê û di nav de ya Sûriyê deyne. Ew yek di navbera hêzên aktîv li Sûriyê diyar dibe û tê xuyanîkirin, wekû ber bi hemahengiyekê li ser erdê ve di destpêkê de diçe, da ku piştre lihevkirineke siyasî li paş maseyan û di civînên navdewletî û herêmî de were. Ev yek bi wê wateyê tê ku hêzên li ser xaka Sûriyê dimînin, Leyîstika dabeşkirina rolan di navbera xwe de encam didin da ku berjewendiyên xwe di paşerojê de biparêzin. Derbarê rola Amerîka li Sûriyê û deverê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dibêje ku êdî stratejîya Amerîka li Sûriyê û deverê tê xuyanîkirin. Ew yek ji Sûriyê û deverê dernakevin û dest ji zeviyên petrolê û berjewendiyên xwe bernadin. Berovajî wê yekê êdî hêz û baregehên xwe zêde û berfirehtir dikin. Û bi tu awayekî rê nadin Rûsya bi tena xwe li Sûriyê bimîne û her tişt di bin kontrola wê de be û ne jî rê dide Îranê berjewendiyên xwe li Sûriyê pêk bîne. Her wiha PDKS'ê dibêje ku Amerîka hewlên wê di rêyên siyasî de li gor Netewên Yekgirtî û biryarên 22 û 54 û 21 û 18 û daxuyaniya Cinêv yek ta ku bike Komîta Destûrî Sûrî û hewla pêkanîna danûstandinan di navbera opozîsyon û rejîma Sûriyê de berdewam in. Her wiha li ser zemînê jî girêdana wê bi deverên Rojhilata Feratê re û kar li ger hemû aliyên peywendîdar Rûsya û Tirkiyê û serrastkirina rewşê li deverên Rojavayê Kurdistanê yan jî li deverên din ji aliyekî din ve û çavdiriya hewlên rêgirîkirina kar li ser zemînê yan jî rêgiriya li hewlên diplomatîk berev bidestxistina çareseriya siyasî ji krîza Sûriyê re diyar dibe û ew ê fişarê li rejîmê bike da ku çareseriya siyasî li Sûriyê bipejirîne. Derbarê Rojavayê Kurdistanê di raporta Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê de hatiye, hîn jî karesat û êş û azarên gelên Kurd li Efrînê û Girê Spî û Serêkaniyê di encama operasyona Tirkiyê ya leşkerî û binpêkirinên hin grûpên çekdar yên ser bi Tirkiyê û opozisyonê ve ji dizî, talankirin û desteserkirin û talankirina mal û milkên welatiyan berdewam in. Serbarî armanckirina welatiyan û girtin û revandina wan li pêş rewangehên komîtên mafê mirovan û saziyên civaka sivîl ya navdewletî. Di vê derbarê de Serokatiya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê û Komîta Peywendiyên Derve kar û peywendî li gel hin aliyên navdewletî di vê derbarê de encam dan û gihiştin rêkeftinekê bi opozisyona Sûriyê re ji bo vegera derbidaran bo ser mal û milkên xwe û komîteyên taybet ji bo wê yekê hatine avakirin û dê rê ji bo guhertina demografî neyê dan û eger li hin deveran hatibe encamdan dê were rakirin. Di dawiya raporta xwe de Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye derbarê bang û destpêşxeriyên yekrêziya siyasî û gotara kurdî ya hevbeş herî dawiyê destpêşxeriya kesayetiya leşkerî birêz Mezlûm Ebdê PDKS'ê dibêje, Helwêsta Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji helwêsta ENKS'ê ne cuda ye, lê beşeke ji helwêsta ENKS'ê û ENKS'ê jî di vê derbarê de helwêsta xwe bi erênî ragihandiye û amadebûna xwe ji bo danûstandinên cidî bi serpireştiya Serok Mesûd Barzanî ku rêkeftin berî jî bi serpireştiya wî bûn û bi garantiya aliyekî navdewletî dirust bibe. û berjewendiyên gelê Kurd ku xizmeta doza gelê Kurd ya dadwerane bike li ber çav deyne. Hejmarek ji grûpên çekdar bi otombêl û çekên xwe ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê derketin û berê xwe dane herêmên şer tê de rû didin. Li gor parça vîdeoyekê de duh belav bû, diyar dibe ku grûpên çekdar ji Efrînê berev Helebê û Idlibê ve diçin. Ji derên xwecihî jî ji Efrînê tekez dikin ku ev karwana sêyem e ji Efrînê derdikeve. Ji dema operasyona Rûsye û rejîma Sûriyê li ser Idlibê û Helebê dest pê kiriye, çekdar bi hewara herêmên şer neçûn. Bi binpêkirinên xwe li Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî û herêmên Mertala Feratê de mijûl bûn. Belê temaşevan nêja ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser raporta siyasî ya Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji ber Xwedmecan Birêz Nafe Ebdullah endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Birêz Nafe Dembaş raporta siyasî ya Polîtbîroya PDKS Bi awayekî giştî çendîn mijar tê de hatine gotûbêjkirin. Li ji wê çendê dest pê bikim. Dema ku bijî hîne li Sûriyê aliyên ku destêwerdanê tê de dikin di qonaxa dabeşkirina berjewendiyan de ye. Qonaxa destpêkî jî hîne kar li bo parastina berjewendiyê xwe ji bo pêşerojê dikin. Ev çi şirove jê tê ji re tê kirin ku çareserkirina krîza Sûriyê kengî dema wê wê were. Dem baş, silav û rêz ji te re û ji hemû temaşevanê ARK re. Belê raporta Polîtbîrowa Partiya me Partî Demokratê Kurdistan Sûriye tê de şirovek berfereh hatiye ji va rûdanê ku îro li Sûriya dibe. Yê me em dibêjin ev dabeşkirina herêmê yan Sûriya di navbera dewletê zilhêz de her yekê dixwaze pişka xwe yan jî behra xwe bibe lê em dibêjin ya sereke îro Amerîka dewra wê ya sereke ye di Herêma Kurdî di herêmê Kurdî de ji ber heta niha rê nedaye ku Rûsya yan jî Tirkiye berjewendiyê xwe di Rojhilatê Fûrat de bi cî bêne. Ji ber îro stratîjiya Amerîka hêdî hêdî diyar dibe û rola wê jî berçav e û xuya ye Amerîka ji mentiqê dernakeve. û wê ew dabeşkirina hanê her yekê jî bigihê behra xwe. Amerîka çavê wê na li berjewendiyê wê na û xasatan li neft û gaz. Ya dî mesela çareseriya krîza Sûrî û di nav de kêşa Kurdî wek di raporta me de hatiye li gor biryarê navdewletî 22 54 û her wiha 21 18 û daxuyaniya Cinêv yek li Amerîka fişarê dike li Rûsya û Rûsya fişarê li rejêmê dike ku va biryarê navdewletî cîbicî bike û di rêya mufawedata re û di rêya Cinêv re û her wiha Tirkiye jî bike sûretê nû ew jî wê nebê behr derkeve ji vê krîza Sûriyê. Birêz Nafe, berî ku em derbasî van mijara bin, di raporta PDKS'ê de hatiye tekeziye li ser mana Amerîka dike ku Amerîka ji navçeyê venakişe ji Sûriyê bi taybetî ku Rojavayê Kurdistanê ye. Lê James Jeffrey şeva borî tekez kir ku Amerîka ji bo pêşerojeke nêzîk venakişê. Yanî egera vekişanê her ya hêzên Amerîkî li holê û Amerîka bi çend jî da xuyakirin. Garantî ango derencamê çi siyasetekê heta ku Amerîka ji navçeyê venakişê û çi berjewendî stratejî da nû ye Amerîka li navçeyên bêjin çi ye heta ku wê bo demeke dirêj li navçeyê bi giştî bimîne û bi taybetî Rojavayê Kurdistanê. Belê diyar e ku berjewendiya Amerîka îro di Rojhilata Navîn de ne bes xaka Sûrî tenya yan Rojhilatê Fûrat yan jî Kurdistana Sûrî ye. Berjewendiya Amerîka yan projeyê Amerîka berferehtir e ji wilo. Ji ber îro Îran Îran tehdîdek ceddî li ser berjewendiyê Amerîka dike deverê de. Ne bes li Sûriya, li Iraqê û li Lîbya û li Yemen û li Libnanê û li gelek ciha îro xeterekê dişekilênê. Ji ber wilo rê nade Îranê ku bibe baladest yanî bibe desthilat di yanî bibe şertiyê mentiqê wek bi qeşartî dibêjin. Ji ber wilo Amerîka wê dirêj bike mana wê ne û ez dibêjim ev diplomasiya Amerîkî tektîkatê wê siyasî ne gava James Jeffrey dibêje wê mana me ne dirêj be Evna jî gor siyaseta xaricî Amerîkî ev tektîkat in, dê me bi stratejîya Amerîka ser meda dirêj wê di mentiqê de berdewam bê û em jî gerek xwe amade bikin, em xwe hazir bikin ji bo xatirê em karibin qizincekê bikin ji bo qediya miletê xwe. Ew hazirkirin wê bi çi rengî be birêz Nefawet behs dike ji bo pêşeroja heta ku bikaribin mafê Kurdan bi dest bibin. Çi corê amadekariyê ne, çi corê hazirkirinê ne pêwîst e Kurd bikin? Berê weke daxuyaniya me de jî hatiye, di raporta me de jî hatiye, min û yekrêzî yan yek helwêsta nav mala kurdî, yek helwêsta hêzên kurdî heger hat û ew destpêşxerî bi cî hat û ev hêzên kurdî xîtaba xwe kirine yek û mewqifê xwe kirine yek û ru'ya xwe yê siyasî yek bin û her wiha qerara siyasî em em bi hev re şerîk bin û ew xalên ku me dane dest berêz Mezlûm Ebdê, meselê îdarî û meselê eskerî û meselê siyasî, eger PYD ev cîbicî kirin û ber pê hat, yê me em dibêjin ev tiştê sereke ne ku pêşerojê de Amerîkî jî doza wê dikin û helwêsta Kurdî yek bê û herwiha Bigdanov jî takîd kir ji wextê me re û yekrêziya xwe bikin û muarada jî dibêjim wê rehetîkek li cem çêbibe gava ku Kurd xwedî yek helwêst bin derbarî tiştê ku îro tê kirin li ser wed'ê Sûrî. Baş e, tu behsa nêzîkbûnê dikê û înîsiyatîva Mezlûm Ebdê. Tu hêvî tê de mane ji ber her aliyek çi ENKS'ê be çi PYD'ê be yan jî QSD'ê li ser şert û mercên xwe rij din. PDKS'ê di raporta xwe de dibêje helwêsta wê heman helwêsta Encûmena Niştimanî ya Kurdî ye. Heta ku çarenivîsa zîndaniyên siyasî ango zîndaniyên Kurdî yên li cem PYD'ê ew dihinavên ku ENKS'ê pêşkêş kirine newê xuyakirin Yek gava din ango gava duê nayê avêtin. Ew li ser şert û mercên xwe rij de û di heman demê de jî PYD daxuyaniyê xwe de bi zelalî dibêje, Em tiştekî ji çarenivîsa we nizanin ne li cem me ye jî. Wateya wê nake ne ye ku tu wate em bêjin qîmetek ji wê nêzîkbûnê re nema ji ber her aliyek û li ser şert û mercên xwe rij din û tenazulê jî nakin. Nêzîkbûn heger bi hêviya her du aliya ve bê yan wek Encûmena Niştîmanî Kurdî û li benda PYD'ê bin, bi tekîd wê nêzîkbûn çênebe di vê fetreha de. Lê fişar îro dibe ji aliyê Amerîka de û ji aliyê Rûsya de û ji aliyê Herêma Kurdistanê ve dibe divê hûn xwe nêzîkî hevdu bikin ji ber ev nêzîkbûn deman e ji mafê miletê Kurd re. Yê me em dibêjin gerek her du alî jî hinekî tenazulata bikin ji bo mesleha miletê Kurd, ji bo berjewendiyê miletê Kurd, ji bo pêşeroja miletê Kurd. Heger em vê destpêşxeriyê îro me gotiye jî di raporta xwe de em bi îcabiyet lê dimeyzênin. Lê ew îcabiyet tenê têrê nake ne ji aliyê me de û ne ji aliyê wa de. Divê tiştên emelî li ser zemînê di warê praktîkê de bi cî werin û ez dibêjim evna wê bibin di rojê tê de ji ber îro fişarek heye ji aliyê Amerîka de û ji aliyê Rûsya de û em jî wek mesleha miletê xwe dibînin ku nêzîkbûn çêbibe. Baş e birêz Nafe. Li derdora navçeyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê, her çenda Efrîn, Serêkaniyê Girê Spî di bin destê Tirkiye de û grûpên bi ser de ye. Navçeyên din yê ku me ye, şer li derdora wê berdewam e. Derbiderî çê dibên Idlibê berev Minbicê berev Ku dibêjin li Efrînê jî 5000 li gorî tewî dawîn Emer 5000 malbatên Idlibê li Efrînê jî bi cî bûn. Dibêjin eger heye ku rojhelatê Çemê Feratê jî bi cî bin wate navçeyên bin destê Tirkiye de Girê Spî û Serêkaniyê. Di vir de em karin bêjin pîlana guhertina demografî ya bajarên Kurdî ango navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye û çi ji bo rêgirîkirin li wê demografiyê hatiye kirin, guhertina demografiyê hatiye kirin. Walla wek te anî ziman yanî ev şerê ku dibê li Idlib yanî mumkin e heta ne dûr e ku îstixbaratê Tirkiye û îstixbaratê Sûrî mutefeq bin li ser ku vê koçberiyê çê bikin ji aliyê Idlib wa ku ev aîlatê ha ev kesê han herin neştecê bibin yan bi cî bibin li Efrînê yan jî li Girê Spî yan jî Serê Kaniyê ji bo xatirê demografiyê bên biguherîn di herêmê Kurdî de. Lê yê me hêviyê me ew bûn ku ew lijna ew komîta ku çêbû di navbêna Encûmena Nîştîmanî û her wiha opozîsyona Sûrî ku ew komît bi zûtirîn dem bi karê xwe rabe û şexeyê xwe yî ku ew jî elesas we amade bike ku bi karê xwe rabin di pêşiya bibine rêgir ji bo wê texîra demografî û her wiha ew destdirêjiyê ku dibin li ser milk û samanê xelkê jî bêne rawestandin û em gelekî dixwazin bi lez ev komît karê xwe rabe, em dibêjin wê ew ya herî baş bê ku bibe rêgir pêşiya texîra demografî û ev kesê penaber jî vegirina cih û warê xwe û mecalis çêbibin ji va kesê xwediyê cih ku karibin karê xwe birêve bibin û menatiqê xwe birêve bibin û ew kesê destdirêjiyê jî din wa bidine sizayê û cizayê xwe bixwe. Baş e, ev gotinên te gotin rêkar an ku icraetên ku werine kirin rêkeftinên fermî li ser hene. Demeke destnîşankirî hatiye diyarkirin ku dest bi kar bibin. Ji ber piştî ku derbiderên Idlibê li navçe û malên Kurda bi cî bûn wî demî vegera derbiderên Kurd bo ser zêdên xwe gelek astem û zehmet dibe. Belê li gor komîta me ya Elaqatayê Derva û her wiha destaya Serokatiyê Encûmena Nîştimanî Kurdî tekez kirin li ser vêna û di demeke nêzîk de wê ev komît karê xwe rabin. Bes heta niha diyar nebû wê kengî dest pê kin. Lê ez bi goman im wê ne dûr bê ev karê hanê. Ji ber îro ev tiştê ku hatine rawestandin jî netîceya wî şerê ku îro li Idlib dibe belkî tiştin bûne astengeh Birêz Nefeat, di raporta ENKS'ê de tekezî li ser çareserkirina krîza Sûriyê li gorî biryarên 22 54 her wiha 21 18 hatiye kirin. Li gorî pêşhate û pêşveçûnên ser erdê ku çê dibin niha û destpêka raporta xwe de jî ENKS'ê PDKS'ê bi bûre dibêje ku em niha di qonaxa dabeşkirinê de ne aliyên ku destêwerdan Sûriyê de dikin li gorî berjewendiyê xwe rolê dibînin û dabeşkirinê dikin. Di vir de çi wate ji we biryarên navdewletî re me dema ku di qonaxa dabeşkirinê de ne 22 54 û herwiha 21 18. Tu hate ji ware me gelo rast e krîza Sûriyê li gorî wan biryan were çareserkirin, ew biryar wê çi demî bibine rastiyek li ser erdê? Ji xwe hege her dewletek yan jî her terefek giha wa berjewendiyê xwe, Amerîka fişarê dike li Rûsya ku nîzam rûnê li Cinêv ber bi wan îtîfaqiyatê navdewletî were. Yanî heger dabeş bû jî namênê krîza Sûrî wê çareser nebe. Lê heger hat û ew dabeşkirin herêkê giha îstihqaqatê xwe, ji dû re wê ew dext li nîzam bibe û yê me bi qenaetê me nîzam bi rehetî nayê, divê fişarek lê bibe û cedî ye, cedî ew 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 fişar cedî bin ne. Ji elam re bin, ne ji ragihandinê re bê. Ceddiyen nîzam bikeve bin fişarekê de û li Cinêv rûnê rû bi rû ew lijna destûrî karê xwe bike û întîxabatê tên bi cî bibin û her wiha ew întîxalê siyasî jî bi cî bibe. Baş e, PDKS di raportê de dibêje ku nêzîkbûn navbera Tirkiye û rejîma Esed bi serperiştiya Rûsya çêdibe. Beriya demekê li Rûsya berpirsên ewlekariya her du welatan li wê dirê civînek girê dan. Nêzîkbûna Tirkiye û rejîma Esed dema niha de ku beriya niha Tirkiye sirûda wê ango slogana wê ya sereke karê ku dikir ji bo Jinavbirina rejîma Sûriyê bû niha jî li ser masê û bi eşkere pê re civînan encam didê. Gelo ew heta çi radeyekê jev nêzîk bûne? Rêkeftina ku navbera we dê were kirin her çende beriyan heye Adana heye. Tu rêkeftinên nû yê werine kirin ew rêkeftin wê bi çi rengî ziyanê bigihêne navçeyên Kurdî? Li ser devê Serokê Sûriya heta niha ew têkiliyê wayê îstixbaratî qut nebûne yê her du terefan. Ji destpêka krîza Sûrî heta roja îro eleqatê wa berdewam in û her wiha muhelîlînê siyasî yê tirkî jî derdikevin dibê îstixbaratê Sûrî wê tirkî li hevdû dirûnihin û qunsulya Sûrî li Tirkiya hîn vekiriya. Kar û kar û xebata xwe dike, kar û emelê xwe dike. Ev leyskê leyskê dewleta ne birayê hêja. Ev leyskê dewleta ne, leyskê muxaberata ne. Ji bo xatirê miletê Kurd negihê mafê xwe musteid in tenazulê ji her tiştî bikin. Bes ji bo xatirê qediya Kurdî têk bibin û me dît bê çawa karîbûn Rûsya qanî kin Efrînê dagîr bikin û çawa karîbûn Amerîka qanî bikin ji bo xatirê Serêkanî û Girê Spî dagîr bikin û ew murteziqê hanê ketinê dizî û talan kirin. Ev tiştê hanê tev jî li ber çavê dewletê zilhêz bû. Em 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 zanin ev tiştê hanê dibin lê rêkeftinê wanîn Weke xuya pêwendî li gel birêz Nafa Abdullah hate birîn heta ku çareser bê zê hewldin dubare vegerime cemê. Em ê di xwendina nûçeyan de berdewam bin. James Jeffrey şandê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê ragihand, Tirkiye gelek bawerî bi Rûsyê aniye û ev êrîşan rejîma Esed û Rûsya li Idlibê têne encamdan, Tirkiye tûşî guman û sersormanê kiriye. Şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê hoşdarî da Tirkiye û got ku nabê Tirkiye baweriyê bi Rûsya bînê, ji ber Tirkiye wê baceka mezin bidê. James Jeffrey şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê ragihand, Tirkiye gelek bawerî bi Rûsya aniye û ev êrîşan rejîma Esed û Rûsya li ser Idlibê, Tirkiye tûşî guman û sersormanê kiriye. Her wiha şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê got ku çendîn car Amerîka hoşdarî daye Tirkiye derbarê peywendî û hewlên Tirkiye ji bo îmzekirina rêkeftinan li gel Rûsya li rojhilatê Çemê Feratê û her wiha li Rojavayê Kurdistanê. James Jeffrey tekez jî kir û got ku wî bi xwe hoşdarî daye Erdogan û jê re gotiye ku bawerî bi Vladimir Putin serokê Rûsye nayê kirin. Ew ê niha li Idlibê li ser erdê rû dide tekeziyeke ji hoşdariya Amerîka bo Tirkiye. Şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyeyê got jî ku Amerîka piştevaniya Tirkiye di proseya xalên çavdêriyê de li Idlibê dike. Tirkiye xwedan roleke di Sûriyê de, lewma pêwîst e baweriya xwe bi Rûsye neînê. Her wiha James Jeffrey got ku Amerîka ji nêzîk ve çavdêriya rewşê bi giştî dike û Amerîka berdewam hewl dide krîza Sûriyê were çareserkirin. Ev gotina James Jeffrey di demekê de tê ku êrîşa rejêma Esed bi piştevaniya Rûsya li ser bajarê Idlibê berdewam e û rejêma Esed çendîn xal û bajarên girîng xistine bin kontrola xwe de û Erdogan gefa bersiva leşkerî dide. Ji bo dirustkirina fişarê li ser rejîma Esed û Rûsya û garantîkirina piştevaniya welatên Yekîtiya Ewropa, zincîrek civîn li Brukselê hatine encamdan. Rojnameyeke erebî dibêje bi mebesta dirustkirina fişarê li ser rejîma Esed û bicîkirina rêkarên aborî û diplomasî, zincîrek civîn navbera Amerîka û welatên Yekîtiya Ewropa de hatine encamdan. Rojnameya Şerqul Ewsat dibêje James Jeffrey şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê, çendîn pispor di warê aborî de li gel xwe birine Brokselê û zincîrek civîn li gel berpirsyarên welatên Yekîtiya Ewropa encam dane. Weka rojnameya navborî dibêje civînên Jeffrey li gel berpirsyarên welatên Yekîtiya Ewropa ji bo garantîkirina piştevaniya welatên Yekîtiya Ewropa bû ji bo projeyaseya Qaysar ya Amerîkî. Her wiha rojnameya navborî got jî ku Amerîka bi vê stratejiyetê dixwaze helwêsta welatên Yekîtiya Ewropa bixe yek helwêst. Ew jî da ku fişarê li ser Rûsya derbarê rewşa Sûriyê durist bike û hejmûna Îranê di Sûriyê de nehêlê. Şerqul Ewsat da zanîn ku Amerîka komek rêkar li dijî rejîma Esed û Rûsya amade kirine, mîna sepandina sizayên aborî bi ser berpirsyarên rejîma Esed û bazirganên ser bi rejîma Esed ve. Ji rûyê siyasî ve jî Amerîka wê rêkarên tund li dijî rejîma Esed bi cî bike. Rojnameya Şerqul Ewsat got jî ku di dema niha de Amerîka kar li ser dûrxistina welatên Yekîtiya Ewropa ji rejîma Esed dike. Da ku fişareke mezin li ser rejîmê dirust bike û serdana Mike Pompeo Wezîrê Derve yê Amerîka bo London, her wiha serdana James Jeffrey bo Brokselê, mebest jê yekhelwêstiya welatên Yekîtiya Ewropayê li dijî rejîma Esed û Rûsye. Zê dubare bikirime cem Birêz Nefe Abdullah endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Birêz Nefe dubare dembaş. Dawîn pirsa me arasteyê te kir û peywendî hate birîn. Ew bo rêkeftina rejîma Esed û Tirkiye. Gelo eger heye di demeke nêzîk de Rêkeftinên rejîma Esed û Tirkiye bibine rêkeftin ku li ser erdê werine bicîkirin yan jî rêkeftina Adana ya herî nêzîk e ji warê bicîkirinê li ser erdê. Belê, got ew elaqat û pêwendiyê îstixbaratî di navbêna her du dewleta de qut nebûne û heta niha konsuliya Tirkî, konsuliya Sûrî li Tirkiya karê xwe dike. Ji ber wilo ew îtîfaqiya Adana wê ser wêna bimeşin û di îtîfaqiya Rûsî û Tirkiya de jî hat bi nû kar bi îtîfaqiya Adana bibê û çi xetarek ji aliyê Kurda ve li ser Tirkiya bibê, Tirkiya karê tedexulê bike di xaka Sûrî de û mulaheqa Kurda bike. Evna ev îtîfaqî hîn berdewam e û û careke dî nû jî kirine. Baş e birêz Nefe. Ez ê bême ser mijara Îranî li Sûriyê ku PDKS jî di raportê de behs kiriye. Ez ê wê çendê dest pê bikim. Kuştina Qasim Silêmanî li ser destê Amerîka. Çi di hevkêşa siyasî, di stratejiyeta welat û planên wan de derbarê Sûriyê û navçeyê bi giştî guhart? Belê, kuştina Qasim Silêmanî înzarek bû ji hemû van kesên ku irhabê xwedî dikin. Yanî çi dewletek irhabê xwedî dike û di vê mentiqê de, di mentiqa Rojhilata Navîn de û xaseten di Sûriya û Iraqê û Îranê û Libnan wa de ew îşaretek bû ji wa re û çi Dewletek ji dervî siyaseta Amerîka karekî bike, Amerîka rê nade û wê Amerîka li pêşiya wê na bisekinê bi şidet û bi quwet. Ev na rîsale bû ji hemû yên van etrafê weke dibê Raîş Irhabê re û rîsale bû ji etrafê nêzîkî Amerîka re jî. Û hûn wek îtminanek dawa, dawa etrafa û ev kesên ku xeterê dişekilînin ser meşrû'ê Amerîkî di navçeyê de, di mentiqê de em ê rê nedine wa ku bi ser bikeve. Baş e, bandora pêşveçûnên Iraqê di dema dawî de ku bo dema teqrîben Em ji nêzîkî çar meha xwenîşandan li Iraqê berdewam in. Serokwezîrên Iraqê dest ji kar kişa. Hîna nehatiye destnîşankirin wezîrê nû. Ew heta çi radeyekê bandorê li pêşveçûnên Sûriyê dikin. Ji ber ku hêzên Amerîkî li Iraqê jî hene û li Sûriyê jî hene. Amerîka wê bi çi rengî her du kêşa her du welatan bêjin bi rê ve bê îdare bike wa peve girê bidî. Ji xwe hikûmeta Iraqê jî û hikûmeta Îranê jî û her wiha mesarifê Libnanê jî dehm û arîkarî dan rejîma Sûrî. Yanî arîkar bûn bi dirêjbûna dehm û arîkariyê ji nîzamê Sûrî re ji bo karibê dijî şoreşa Sûrî û dijî kesên di opozîsyonê de bisekinin. Fe ew karê hanê ez dibêjim belkî heta hedekî di di Îranê de jî îro dibê ew muarada di Îranê de jî rabûye dijî hikûmeta Îranî û avê dijî hikûmeta Bexdayê rabûne. Netîca ku hikûmeta Bexdayê guh neda şe'bê xwe, guh neda miletê xwe, cemî'ê perê xwe û û Alîkariya xwe dida Îranê û dida û Îranê jî dida nîzamê Sûrî. Ji ber wilo em dibêjin ev dibêjin ev ev karê ku dibê dikeve xidmeta aliyê aliyê aştîxwaz û demokratîxwaz û dikeve aliyê heta avakirina Kurdistana Iraqê bi şiklekî berfereh. Ji ber îro ferqekî cida û gelekî mezin heye di navbêne avakirina ku li Kurdistanê dibe û û xirabiya ku li Bexdayê dibe. Ve evna jî em dibêjin ew ev xwepêşindan nîşanek in ino hikûmeta Bexdayê dijî miletê xwe dişixulî, dijî dewleta xwe dişixulî û Herêma Kurdistanê bi avakirinê re bû û bi aştiyê re bû û bi demokrasiyê re bû û va îro encamê wêna jî diyar in. Gelek spas ji bo birêz Nafa Abdullah endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya ku tu li gel min bûyî. Li bajarê Serêkaniyê grûpa El Hemzat êrîşî navenda sereke ya polîsên sivîl kirin. Jêderên xwecihî ragihandin ku polîsên bajarê Serêkaniyê endamekî grûpên El Hemzat desteser kirin û girtine wî endamî El Hemze ya El Hemzat bû sedem ku grûpa El Hemzat êrîşî navenda polîsê bajarê Serê Kaniyê bikin û bêhtir ji du demjimêran dorpêç bikin û bi zora çekan hevalê xwe serbest birdan. Ji beriya deh rojan yekemîn koma polîsên sivîl ji 600 endamî pêk dihat gihişte bajarê Serê Kaniyê. Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye di gotarekê de ragihand ku eger Tirkiye neçar bibe, Tirkiye amade ye ku operasyoneke leşkerî li Idlibê encam bide ew jî da ku rewşa Idlibê di zûtirîn dem de hêmin bibe. Di demê ku Amerîka hoşdariyê dide Tirkiye û dibêje ku baweriya Tirkiye bi Rûsiyê di Sûriyê de siyaseteke şaş e. Serokê Tirkiye gefa bikaranîna hêz dike de ku êrîşa rejêma Esed û Rûsya bo ser Idlibê rawestînê. Recep Tayyip Erdogan, Serokê Tirkiye di gotarekê de ragihand ku eger Tirkiye neçar bibe, Tirkiye amade ye ku operasyoneke leşkerî li Idlibê encam bide ew jî da ku rewşa Idlibê di zûtirîn dem de hêmin bibe. Her wiha Recep Tayyip Erdogan got ku karînên Tirkiye nemane de ku pêşwaziyê li pêleke dina derbideran ji Sûriyê bike. Ji ber vê çendê Tirkiye amade ye hêza leşkerî ji bo ragirtina êrîşa rejêma Esed û Rûsya bo ser Idlibê bi kar bîne. Serokê Tirkiye tekez kir û got ku Tirkiye nikare weke çavdêr serî rewşa Idlibê bike û di heman demê de weke çavdêr li hember kiryarên çekdarên YPK li rojhilatê Feratê rawestê. Ji aliyê xwe ve jî Dîmîtrî Peskov berdevkê Kremlîn bersiva serokê Tirkiye da û got ku Rûsya lêdwanên Tirkiye derbarê rewşa Idlibê qebûl nake ew jî dema ku Erdogan Rûsya bi binpêkirina rêkeftinan tometbar dike. Berdevkê Kremlîn got jî ku Rûsya pabend e bi rêkeftina kêmkirina astê şer li Idlibê û tevaya xalên rêkeftina Sûçî derbarê Sûriyê li gel Tirkiye bi cî dike. Rejêma Esed di pêşveçûnê de li bajarê Idlibê berdewam e û gelek bajar ji destê grûpên çekdar derxistine û xistine bin kontrola xwe de û her wiha ji xalên çavdêriyê yên Tirkiye ku li Idlibê ne nêzîk bûye. Serokerkanê Amerîkayê dibêje ji bo rûbirûbûna êrîşên Îranî Amerîka hizra bicîkirina sîstemê Patriot li Iraqê dike. Mark Milley fermandarê Desteya Hevbeşa Artêşa Amerîka di konferansekî rojnamevanî de ragihand ku Amerîka ji. Rûyê serbazî ve wê di piştevanîkirina Iraqê de berdewam be û di dema niha de Amerîka bi cidî hizra bicîkirina sîstemên Patriot li Iraqê dike. Herwiha Mark Milley got ku eger sîstemên Patriot li Iraqê were bicîkirin wê li Hewlêrê be yan jî li bingeha serbazî ya Eyn Esed be. Şer û pevçûn li bajarê El Bab navbera artêşa rejîma Sûriye û grûpên çekdar de rû da. Ji derna xwecihî ji erkê re ragihandin ku îro şerekî tund li gundê Edixilbaş di navbera artêşa çekdarên rejîma Sûriye û grûpên çekdar de rû da û di encamê de grûpên çekdar du gund kontrol kirin û du çekdarên rejîmê wekû dîl girtin û ala welatê Rûsyê jî anîne xwarê. Bi sedema şer û pevçûnan welatiyên bajarê Idlibê derbiderî bajarê Reqqayê Minbicê dibin. Îro karwana çarê ji derbiderên bajarê Idlibê gihişte bajarê Minbicê ta ku bo kampa Ebû Qubêy li parêzgeha Reqqayê werine veguhestin. Tenha bêhtir ji 1700 koçber ku derdora 280 malbatî ye gihiştiye bajarê Minbicê û eger heye ku di rojên bê de derbasî rojhilatê Feratê bibe. Rêxistineke navdewletî dibêje ku jimareya zarokan di nava derbiderên Idlibê de metirsîdar e. Pêwîst e çareseriyek were dîtin. Rêxistina Parastina Zarokan ragihand ku jimareya derbiderên Idlibê 400,000 derbider e û jimareya zarokan nîvê wê jimareyê ye. Di dema borî de jî ango di meha borî de jî 34 zarok di encama êrîşên rejîma Esed û Rûsya de hatine kuştin. Rêxistina Navborî got ku pêla derbideriyê li bajarê Idlibê ya vê carê gelek metirsîdar e. Ji ber ji destpêka şerê Sûriyê û heta weke niha tu pêleke derbideriyê mîna pêla derbideriya Idlibê çênebûne. Vîrusa Korona ku metirsiyeke mezin li ser jiyana mirovan li cîhanê bi giştî dirust kiriye, di belavbûnê de berdewam e û li gor nexşe rêyeke belavbûna wê ta duh demjimêr pêncê êvarê ew vîrus li 25 welatî belav bûye û niha 1933 kes pê ketine û hejmara kesên jiyana xwe ji dest dane di encamê de gihiştiye 213 kesî û piraniya wan li Çînê ne. Belavbûna vîrusa korona û dawîn amar li ser asta cîhanê ta roja înê êvarê 31 meha yekê 2020ê li 25 welatan belav bûye, 213 kes jiyana xwe ji dest dane. 9933 kes bi vîrusa korona ketine. Li Çînê bi tenê 9782 kes rastî korona hatine, 213 kes jiyana xwe ji dest dane. Li welatê din hejmara kesên nexweş wisa ye. Tayland 19 kes, Japon 17 kes, Singapura 19 kes, Hong Kong 12 kes, Koreya Başûr 11 kes, Taywan 10 kes. Avustralya neh kes. Malezya heşt kes. Macau heft kes. Amerîka şeş kes. Fransa şeş kes. Almanya şeş kes. Vietnam pênc kes. Îmarat çar kes. Kanada sê kes. Îtalya du kes. Brîtanya du kes. Rûsya du kes. Nîpal yek kes. Kambodya yek kes. Sri Lanka yek kes. Finlanda yek kes. Hindistan yek kes. Filîpîn yek kes. Yekem car korona Çînê derket. Rewş êdî li cîhanê bi giştî metirsîdar e. Rêxistina Tenduristî Navdewletî metirsiya xwe daxuyanî û rewşa awarte li ser asta navdewletî ragihand. Berî dawîhatinê dubare ser nûçe. Polîtbîroya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye raporta xwe ya siyasî ya mehaneya çileya 2020 an belav kir. James Jeffrey hoşdarî da Tirkiye û got ku nabe Tirkiye baweriya xwe bi Rûsya bînê. Grûpa çekdar ya El Hemza êrîşî navenda polîsê sivîl li bajarê Serê Kaniyê kir. Li Brukselê zincîrek civîn navbera berpirsyarên Amerîka û welatên Yekîtiya Ewropa de li dijî rejêma Esed hatine lidarxistin. Her şad bin.